Bînerên Ajansa Xanî ev demeya baş bît. Em li ziyaretên Zaxoyê nîne. Li vêrê avahiyek hatiye dirustkirin û çendîn bêjim mizgeft ya jinan ya zalaman vêrê heye û her wesan hemamên şîştina miriyan vêrê hene. Li vêrê hindek dizîker hatîne û çendîn kelûpelê wana dizîne. Yanî li vêrê ev e motorê li vêrê heye û gelek tiştin. Li vêrê Serokê Sendîka Ronahî bû şîştin û veşartina miriyat gelnîne. Mamosta ev demê te baş bît. Carê ev e ev kelûpelên vêrê hatîn dizînê çi ne û çawa hatine dizîn? Zor spas bo amadebûna û ev rike hîn hatin vêrê amade bûyîn. Ev rike em hatine agedarkirin em ê hatîn ku motorê me avê ev ava bû me çi da serbanî ew motorê hatî dizînê şilayê hindek ave. Her wesa li vî vî layê dîtir Hîterê di hemamê li gel kêbilê karebê ew jî hatî dizînê. Li cihê şiştina miriya ve şên bêjim ne şampo bû me maye eve bo çendîn car e em daxwazî cihê peywendîdar dikin cihê şolejê dikin bêjim bira mizge ev mizgeftê di me cihê şiştina miriya ev em şên bêjim ev goristana hî bînin hem mexbere ye û hem cihê şiştina miriyan û hem cihê nivêşlêkirinê û mizgefte jî. Belê heta nike kesê xwe li vê gotina me nekiriye xudan. Berî demekê dîsa her wesa hefara me li vêrê bî, hindekê diket înê dişê di karabayê tu yê dijê vekirîn, dîsa xudan xêrê hatîne ve du rojê pê vene, hêj me durist nekiriye. Yanî berî du şeva jî dîsa cenazekê bo me înatî bi zêdey demjimêrekê heta me şey em cîsiyekê bi xwe peyda kin bînin wî biraderî em veşêrin. Ji em daxwazê cihê şole jê dikin ku ev ev karê di rojane têne encamdan yanî mifayê matorekê avê an yê du hîterê di hemamê an du sê mêtrê di kêbilê an hindek şampoyê yanî bidizin ez tê nagihim yanî ev e ne mala keşme ev e mala deybabê di vî xelkê hemê ye ya vî xelkê hemê ye em hemî dê mihtacî vêrê bin îhtîmal e bi rojan mihtacî hinde cihana bin belê ev rûke xelkê me hemî dê mihtacî vêrê bin. Bica em daxwazê cihê şolejê dikin, em daxwazê ji herêmdariya Zaxo dikin, em daxwazê ji îdara serbixwe ya Zaxo dikin, em daxwazê ji ewqaf û rêveberiya karûbarê ayînî û li gel leqa êketiya zana dikin, em daxwazê ji leqê heşt berêz dikin ku hemî pêk ve li gel şarewaniyê bêne ser xet bo me du zêrevana bînin ku li vê goristana henê milek jê hem goristan e û Milek jî hem dîsa kelûpelên me şuştina miriyan e, mizgeftên, em şên bêjin av e. Yanî her çendekê xudan xêrek dêt xwelmekê de xudan dê kelûpelên me dabîn kit. Em dê berê xwe nêt wextekî kêm de ew kelûpel ha nedizînê. Em nizanin kî ye çiku me çi zêrevan nînin. Em neşên guneha kesê ji pêra stoyê xwe. Îca em daxwazê ji xelkê vê komelgehê dikin ew jî bêne ser xet û li gel me harîkar bin ku ev tişte ev e belkî dubare û sêbare bî belkî ji vê rê pê ve bête rawestandin. Çunke ew cîsiya henê eve bo mayê çend salan e em xelkê Zaxo mayne pêviya kolana qebrî bi mer bêrekê ane bi qasmeyekê belku xudan xêrekê xwelmekira xudan bo me cîsiyeka înatî ew ji hêj me taze ne înatî ser goristanê bêj me te bo mayê çend rojekê dikêm tişt û kelûpelê tu yê di karabayî hemî jê hatine vekirin dîsa eve bo mayê bêj me te pênc şeş rojan e waş kar ketî dîsa xudan xêrê tên Xwe li me bikine xudan. Dubare û sêbare em daxwazê ji cihê şole jê dikin. Em daxwazê ji îdara serbixwe û herêmdariya Zaxo û şarewaniya Zaxo dem û dezgehên hizbî û hikûmî dikin. Zûtirîn dem bêne ser xet. Îhtîmal e em dê wextekê ên ku hefara me jî li vêrê nemaye êkcar dîsa em ê li tevr û merbêrê zivirin. Em daxwazê ji we dikin û her wisa ez ji dil sopasiya ajansa Xanî dikim ku ev rûke li vêrê amade bî û we bi çavê xwe dît û bi çavkê kamîra xwe Bo xelkê me da ber berçav. Em daxwazê ji xelkê xwe dikin. Xelkê me hemî gel me harîkar bin û zor spas xêr bên ser çava bên. Gelek spas bûm te mamosta Ekrem. Belê bîneran yanî wekî mamosta Ekrem yanî serokê sendîka şîşnû ve şîştina miriyan gel me da bûy. Yanî wekî wî diyarkênê ji berî nûke ew cî siyal vê rêje gelek kes hatine hindek kelûpel jê vekîne. Yanî Ev motorê wan avê ye. Ev tişte ji bo miriya têne bi kar înanê lê xelkek hatîne û dizîne.